Kurdên Rûsyayê kampanyaya xwe ya ji bo piştgirîdana bi giştpirsiyê serxwebûna Kurdistanê didomînin. Piştî konferans, panel û semîneran ku li Qirgizistan, Kazakistan û li çend herêmên Rûsya û paytext Moskow birêve çûn, niha jî amadekariyê çalakiyên haydarkirin û zanyarîdana bo raya giştî ya wan welatan tê kirin. Pêşengiya hemû çalakiyên li herêmên Sovyeta berê ji aliyê Kongreya Komeleyên Kurd ve tê kirin. Sankt Peterburgê, hinek xortê me yê Rojhilat Îvanovayê, hinek bajarê din ê Rûsyayê wê çalakiyên me berdewam bin û Moskwa jî dîsa jî gencê me tevî rêxistina genca yê Partiya Hikimdar yê Rûsyayê ev 13 yan 14 me îlanê wê derbas ke û heta 25 me dîsa şandeke me ya kongra me em serdana Wezareta Derve ya Rûsya bikin, parlament parlamenta Rûsyayê bikin. Ji aliyekî din hewlatiyên Başûrê Kurdistanê yên li Rûsyayê bi taybetî jî xwendekarên zankoyan ji niha ve li rê û rêbazan digerin da ku di roja giştpirsiyê de ji mafê dengdanê bêpar nemînin. لە ڕێگای ئەلیکترۆنیەوە وەکو لیژنەی باڵای هەڵبژاردنەکان ئەو سایت و ئەو با بڵێین ئەدرێساتانیان خستۆتە ڕوو چۆن خەڵک لە دەرەوەی وڵات دەتوانێت دەنگ بدات، بە هەمان شێوە خەڵکی کوردستانی عێراق لە ڕووسیا دەتوانن بەو شێوازە دەنگ بدەن. هیوادارم هەموو خەڵکی کوردستان لەو ڕۆژە گەورەیەدا و لەو ڕۆژە خۆشەدا هەموو بە بەڵێ بۆ سەر سندووقەکانی دەنگدان بچن. لە ڕێی سندوقی ئەلکترۆنی دەنگ دەدەین لە مۆسکۆ، چونکە سندوقی دەنگدان نییە لە مۆسکۆ. دەنگی خۆمان لە ڕێگەی ئەلکترۆنی دەبیتن لێرە لە مۆسکۆ و تەئکید ناهێلین دەنگەکانشمان بە فیڕۆ بدەین، چونکە هەر ئەوەمان لە بەرچاو بیتن وەکو دەبینین شەهیدانی وڵاتەکەمان با بڵێین پێشمەرگە ناهێلین ئەو خوێنە بە فیڕۆ بڕوا ئیشاڵڵا تەئکید دەنگەکەشمان بە بەڵێ دەبیتن. Roja 25 Îlonê çend nêzîktir dibe kelecana Kurdên Rûsya û Kurdistaniyên li vî welatî coştir dibe. Lewra her Kurdekî diasporayê piştgirîdana bi serxwebûna Başûrê Kurdistanê wek erkê welatperweriyê û her Kurdistaniyê li dervayê welat jî bikaranîne dengê xwe wek deyna hevwelatiyê dizanin. Qemişe Dadê, Rûdaw, Moskow.